Nûçeyeke lezgîn heye, dadwerê şer'î yê yekem li Şamê ragihand ku sibe ne cejn e, sibe rojî ye, du sibe roja duşemê yekemîn roja cejna Remezanê ye. Ev Şam e yanî Şam dibêje duşemê cejn e. Siûdiyê kire cejn, vê derê sibê kire cejn, sibe yanî Siûdî jî sibe kire cejn lê hikûmeta Sûriyê dibêje sibe ne cejn e, du sibe cejn e. Îcar nizanim rêveberiya xweser wê sibe bike cejn yan jî du sibe bike cejn. Nizanim bi rastî. Yanî yan sibe yan du sibe ji xwe re hesab bikin. Xelk amadekariyên cejnê dike temaşevanên hêja. Lê li Cizîra Rojavayê Kurdistanê hişkesaliyê bandor li bazarê kiriye. Hûn dizanin beşekî mezin ji xelkê herêma Cizîrê li ser mûsima genim û ceh dijîn. Ne tenê cem me jî li roj li alî Kobanê wan deran. Tevî ku nirxê pêdawîstiyên cejnê li gora sala par erzantir e jî lê hîn welatî dibêjin bihabûn heye. Bazirganek eşkere dike ku ji xeynî hişkesaliyê Newrozê jî bandoreke wiha zêde ne baş li ser bazarê kir. Çima? Ji ber ku xelk bi Newrozê ve Mijûl bûn, pê de daketin û demeke teng ma ji bo ku amadekariyên cejnê bikin. Ev bazara bajarê Dirbêsiyê ye, dîmenên taybet yên Rûdawê ne. Ji bo şekir wellahî ez yanî îsal ke esar ke esar xweştir in ji salê çînî. Tu bêne bê ile hekî dolarê wan jî bilind bûyî bes lakin yanî li gorî dolar ana baş e yanî dolar bi dehayî bi deh û nîvayî baş esar gelkî baş in meqbûl in yanî. Bes tu bêne bê îja hepkî te dî ev cew zuhayî û zîraet te dî tune yê hepkî wilo ile tadê sûkê dikî yanî bes ruxmî wilo jî Xwedê elhemdullah baş bû alimê kirî û iqbal hebû wele baş bû elhemdullah. Û bi Xwedê va heya ana jî min firoşin va hîn du roj ji eydê mayî û bi Xwedê ev 10 roj min firoşin. Û ev 10 roj firotin heye û xelk dikirin baş iqbal heye yanî. Bes ev mûsim hebkî tedel te dî li kirîn û firotinê kirî li hereka sûkê hebkê kêmtir ji salê çînî bes rixmî wilo jî baş e. Xwedê îsal salê çûn esar çêtir bûn ji îsal. Îsal hebkî bihabûn heye. Xwedê zatim kîliya şekerê helawê got 40 hezarî. Min nikarî bikiriya min kîlok tenê ji xwe kirî. Û Xwedê hîna van min bazar dikin û nizanim kewê çawa çê bes har salê çûnî çêtir bûn ji îsal. وبالنسبة لأسعار îsal esar piçkî erzantir in kewnî rê vekirî bû. Kewnî aqlamê wilo kêm di sûkê de hebkî wilo halak îhtîkar tê çêbû wek mesela keremêla Swêsral û mayla ev ê giran wilo piçkî halak îhtîkarê di sûkê tê çêbû. Û ke hereke ke hereka sûkê ke cimlê ke şolê me cimlê baş bû bes em ferq em dibînin hereke wilo piçkî kêmtir e. Kewn û eydanî roj ketibû wê ortê jî hebkî tedel li hereka li hereka diyafa eydê kir û û bi xwedê şixul piçkî piçkî zîf bû yanî ev tesîra eydanî roj li ser bû. Ev jî dîmenên bajarê Hesekê ne. Li wê derê jî amadekariyên cejnê têne kirin. Dîmenên taybet ji bo Rûdawê hatine kişandin û şandin. Xinê dolar derketî ji barî ser dakevî yanî ava aniha em çelî didin par bi şêstî bû bi hesaba dolar 5000 jê şikestî ji 15 daketî dihayê 5000 jê dakeve pênc dolar îsal yanî dibe ne nabin bes îsal wilo pişkekî astengî li beled çêbûye ratib nehatî wezandin hinek zehmetî dirhisê heye yanî alem sera mebsût in bes pere tune ekê bikin rast. Wallah الاسعار في فرق كبير يعني. Bi Xwedê cudahiyeke mezin heye li gorî par. Nirx 50% erzantir bûne. Niha min çar rengên şekiran kirîne. Em ê çend cureyên şekir bikirin. Nûçeyeke din ya lezgîn ji we re pêşkêş bikim. Rêveberiya Xweser li ser cejna Remezanê daxuyaniyek belav kiriye. Biryar da hemû dezgehên Rêveberiya Xweser ji roja yekşemê sibe ve bi munasebeta cejna Remezanê hemû têne girtin yanî 30 meha siyan hetanî yekê meha çaran 2025 hemû dezgeh girtîne bi munasebeta. Roja cejna Remezanê ji bilî wan dezgehên ku pêwîst e kar bikin hemû dezgehên rêveberiyê ji bo cejna Remezanê têne girtin. Îcarê li gora vê li gora ku ez jê fêm dikim li rêveberiyê sibê kiriye cejna Remezanê ji ber ku dibêje bi munasebeta cejna Remezanê sibe hemû dezgehên rêveberiya xweser têne girtin.